Şêwirmendê Rêveberiya Xweser Bedran Çiyakurd agahiyên girîng di derbarê van danûstandinan de belav kirin, yanî hûrgiliyên ku di navbera Qesedê û desthilata Şamê de hatine nîqaşkirin, mijarên ku bûne cihê nîqaşê yan jî hatine ser maseyê eşkere kirin. Bedran Çiyakurd balê dikişîne bi taybet li ser çareserkirina pirsgirêka Kurd. Radigihîne ku dê şandeyeke hevbeş a Kurdî biçe Şamê li gel desthilata Şamê pirsgirêka Kurd nîqaş bikin da ku ew jî çareser bibe. Her wekî Bedran Çiyakurd xaleke din a girîng tîne ziman, dibêje ku pirsgirêka Kurd gerek wekî pirsgirêkeke niştîmanî a Sûriyê were çareserkirin, elbet ev li Şamê hatiye nîqaşkirin. Di heman wextê de bal kişandiye li ser êrîşên li dijî Elewiyan yên ku li berava Sûriyê jî têne kirin û dibêje ku di wan danûstandinan de girîng hatiye dîtin ku ew êrîşên li dijî Elewiyan werin rawestandin. Şêwirmendê Rêveberiya Xweser eşkere kir ku pirsgirêka Kurd jî wekî pirseke niştîmanî ya Sûriyê hate gotûbêjkirin. Biryar hat dayîn ku şandeyeke hevbeş a Kurdî bi seroktiya Şamê re diyalogê bike û bi kûrahî gotûbêj bike. Bedran Çiyakurd da zanîn ku mijara berava Sûriyê û girîngiya rawestandina sûcên li wê derê û bidawîkirina hemû êrîş û operasyonên leşkerî li ser axa Sûriyê hatine nîqaşkirin. Her wekî diyar kir ku mijarên bingehîn ên girêdayî Rêveberiya Xweser û saziyên wê, mijarên hêzên leşkerî, ewlehî û awayê yekbûna wan di nava saziyên nîştîmanî yên Sûriyê de hatine nîqaşkirin. Bedran Çiyakurd destnîşan kir ku Wan rewşa koçberên Sûriyê gotûbêj kirine û teqezî li ser vegera şêniyên Efrîn û Serê Kaniyê kirine. Her wiha eşkere kir ku dê ev rêkeftin bibe destpêka diyaloga berfireh û beşdariya berfireh di proseya siyasî de û divê hemû pêkhateyên Bakur û Rojhilatî Sûriyê beşdar bibin.